Ev dem û tevahî demên we xweş be, zarokên me yê xweşik û hêja bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa mêvanê mala we ne. Wek ku em dizanên pileya germahiyê roj bi roj zêde û bilind dibe. Em ê îro jî bi zarokê xwe re nas bikin bi çi rengî em xwe ji zirarên germahiyê biparêzên. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne baş in? Baş in. Ez jî bi hêvî me ku hûn her tim baş û kêfxweş bên. Em ê destpêkê we nas bikin Em ê demeke geleke xweş bi hev re derbas bikin û wek me got em ê li ser germahiyê biaxivin, em bi çi rengî xwe jê biparêzin, temam? Em destpêkê vê xweşgeha nas bikin. Navê te çi ye? Feraşîn. Feraşîn. Feraşîn tu çend sal î? 12. 12 waya emir dirêj bî. Em vê xweşgeha din nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Zevîn e. Zevîn. Zevîn tu çend sal î? Emrê min 12 ye. 12. Em vî alî va xweşgeha nas bikin. Navê te çi ye? Evîn. Evîn. Evîn tu çend sal î? 10. 10 salî. Navê te? Darîn. Temenê min 13 salî. Ê way emir dirêj bê, zarokên xweşik û hêja. Em ê li ser germahiyê biaxivin. Wek ku em dizanin niha di werzê havînê de ye û pileya germahiyê roj bi roj zêde dibe. Dinya gelekî germ dibe ka em bi çi rengî xwe ji vê germahiyê biparêzin û gelo zirarên vê germahiyê çi ne li ser laşê me? Temam. Em destpêkê werên cem me Feraşîn û Zevîn. Feraşîn û Zevîn dixwazim hûn ji min re behsê bikin. Gelo zirarên germahiyê hene? Çi zirarên wê hene? Wek got tîfol serê me dixin nexweşiyê digihîn li laşê me. Belê. Û divê her dem em şemsiyê de bi xwe derxin li gom derkevin derve û nîrwa em dernekevin derve. Belê. Feraşîn tu çi dibêjî? Carê ku em herin derkê nîrwa şemsî bi ware ya kumê xwe hinik av bikin û şûşeya Ev vî rengê em xwe jê biparêzin ji germahiyê. Lê gelo çi zirarên wê hene? Nexweşiyê digihîne laşê mirova. Erê gelek nexweşiya digihîne laşê mirov ne? Erê em werin vî alî cem Evîn û Darîn. Evîn û Darîn wexta ku niha nîvro ye em derkevin ber rokê ê çi bi laşê me werê? Em ê nexweş bikevin. Em ê nexweş bikevin cudayî wê gelek nexweşî hene ne? Tîfoid di serê me û sehaya wek me got ji me got ev laşê me jî ziwa dike ji ber rokê yanî roka a zêde dema ku em derkevin yan jî ev avê Cemidî bi ji bo yanî carna em tî bin em vexwin û darek hebe dikare her xwe bide ber lê ji bo gelkî rok nekê te. Lê niha em wexta qala tava rokê yan jî roka sibeha bikin gelo baş e yan ne baş e? Baş e. Baş e. Bi çi rengî? Çima baş e? Vîtamîn didin me ne? Darîn tu çi dibêjî? Erê vîtamîna dime bes navê na vîtamîn dal yanî ji bo laşê me gelkî baş e. Me got rok çi vîtamînê dide laşê me? Vîtamîn dal. Vîtamîn dal lê belê demnê wê hene. Çê nabe roka dijwar jî em herin li ber. Divê roka sibeha bê lê hûn çi wextî dilîzin ji xwe re? Di ji saet wek 8 gava rok derkeve heta saet 10 zêdî wiro wê dinya germ bibe tîfa serê wê xe. Bi taybet çi werzî de dinya germ dibe vî awayî? Her bijî di werzê havînê de pileya germahiyê zêde bilind dibe û gelek nexweşiya çêdike. Divê di wê werzî de em gelekî baldar bên. Me got gereke em wexta ku em derkevin em bi çi rengî xwe jê biparêzin gereke tim çi bi me re bê? Gereke sêwan me re hebe yan şemsiye yan jî kum li serê me hebe yan em tiştekê bidin ser serê xwe ne ji bo rok li serê me nexin. Ji ber ku ew qas zirarên wê hene ne me gulaş jî ziwa dike ne. Erê û gereke çi bi me re bê? Bîdonek ava cemidî. Ava hênik me re bê ji ber ku em vexwin. Ji ber ku havînê de em tî dibin ne û rok jî germ e gelekî dijwar e ne. Ji divê her tim me got çi bi me re bê? Ava hênik me re bê. Belê her bijî. Lê wextê hûn ji xwe re dilîzin. Niha dibistanê we bi dawî bûne? Giş hûn dibistanê we bi dawî bûne. Hûn refê çenda bûn? Her yek hûn derbasî kîjan refê bûn? Em derbasî refê hefta bûn, em refa şeşa bûn, em neçîn. Em neçîn a hefta. Hûn bi ser ketin. Hûn yekem derketin ser dibistanê? Êm duyem. Êm se a dua derketin. Hûn her du jî duyem derketin. Her bijî duyem jî baş e lê gereka sala werê refa tu jî bû refa hefta Feraşîn. Gereka Feraşîn her bijî gereka Feraşîn û Zevîn hûn di refê hefta de çi derkevin? Sed. Yekem. Gereka hûn yekem derkevin. Tamam? Hûn refê çenda bûn hûn bûn refê çenda? A çara bûm baz bûm a pênca. Evîn bû a pênca û darîn tê. Heta bûm derbasî refa heşta bûm. Tu bû a heşta. Hûn çi derketin dibistanê? Hûn zîrek bûn dibistanê de? Em ez a siya derketin. Sêyemîn. Evîn tê. Ez a siya. Hûn her du jî sêyemîn hûn vî alî duyemîn û vî alî sêyemîn. Gereke hûn jî te got tu bûyî refa pênca û tu jî bûyî a heşta. A heşta zehmet e her ber bi em diçin refik bilindtir her zehmettir dibe gerek. Ne, bi xwendinê her tişt hêsan dibe ne? Belê her bijî gerek e hûn jî yekemîn derkevin tamam? Belê. Me got em ser germahiya axivîn, me got em bi çi rengî xwe jê biparêzin, niha dibistana we jî bi dawî bûye, hûn ji xwe re dilîzin, hûn çi dikin li malê? Li malê em nîro em radizên, siba siba em em radibin, rextê em radibin, em ji xwe re em em dixwin em em ji xwe re dixwin em radijin em radijin li vînê xwe were em em rûnê ji xwe re. Erê, hûn ji xwe re o perwerdehê tiştek vekirine? Em zehîn vekim ji bo yanî min got ana ez herim dewra yanî neh medrese xelas bûm got piçkî ma bê mala xwe bêna xwe li malê vekim dûra. Erê ji ber ku xwendin zehmet bû fitra dawî îmtîhan bûn ew bûn ne. Tê piştre perwerda çi vekî darî? Ez ê herim dewra îngilîzî yanî ew gelkî. Ya zimanê îngilîzî ji bo tu xwe tê de xurt bikî. Belê ew jî Ez ê jî herim îngilîzî îngilîzî derê şatim bes ez gelekî ez xwe pêş tê kêş dixim. Tu dixwazî xwe bêhtir pêş bixî di ziman de. Belê ev jî tiştekî gelekî baş e. Çi zimanê ku em bizanibin hingî zimanê bêhtir em bizanibin ew jî baş e. Lê destpêkê divê zimanê me yê dayikê em baş bizanibin. Piştre jî em di zimanê din de jî xwe xurt bikin ev jî neşaş e. Bilakis tiştekî gelekî baş e ne? Feraşîn tê çi bikî? Ez piçkî ya jî li xwe behêna xwe li malê birdim û zêdû re herim a kurdî. Zimanê kurdî. Perwerde. A perwerde ra zimanê kurdî. A. Gelekî baş e. Tê çi alî de bi taybet xwe xurt bikî? Aliyê rêzimanê de yan jî di bîrkarî de? Bîrkarî û îngilîzî piçkî. Bîrkarî û îngilîzî. Ew tu jî zimanê îngilîzî û bîrkarî de. A. Di bîrkarî de zîrek î? Baş yanî. Gelekî yan hindikî? Wesat yanî. Em bêjin heşt komî heşt dibe çiqas? Feraşînê bêjê. Ez vêna gelk yanî baş im ne gelkî zêde. Heşt û heşt dibe çiqa? 16. Zêde wele? Zêde zêde. Zêde 16. 16. Em bêjin deh û pazdeh. 25. 25. Deh û pazdeh? 25. Her bijî. Li hûn ji xwe re dilîzin jî li malê di vê navberê de? Kîjan lîstoka? Wek lîstokek cem malê heye wek a wek a hîsabata ye. Ê. Em pê dileyîzin û em ji xwe carna. Lê hûn ji derve dilîzin? Na em nîrwana em em esrê saet esra saet pênc derdikevin. Esra gerek e nîvro em nederkevin ji ber ku roka nîvro me got wek me behs kir gelekî dijwar e. Zererê wê heye. A. Demên lîstokê jî wek çi dem baş in em bilîzin ji xwe re? Em ji xwe piçkek em dikevin her tim nêtî de. Li ser înternetê bi derza dixwînin. Bes li ser înternetê jî ku gelekî em bibînin gelek zirarên wê hene. Çi nabe gelek demeke dirêj em li ser înternetê zirara li çavê me dikine. Eger ku ji bo lêkolînekî bê yan ji bo dersekî bê em lê binerin baş e ev tişt. Lê ku em zêde bibînin li ser înternetê gelek zirarên wê hene û ev tiştekî ne baş e ne? Belê niha hûn dixwazin em ji xwe re bilîzin bi hev re. Kîjan lîstokê? A çavgirtinê. A çavgirtinê li vir belkî ne guncaw bê. Gelek lîstokên din cûr bi cûr hene. Bowling heye. Ê ba em ê bowling. Bowling yan jî ewa selle heye yan jî hejmar hene wek pêşbirkekî. Hejmar. Evîn dixwaze lîstoka hejmara wek pêşbirkekî. Kî ji beriya kê hejmara xwe deyne cihê we. Darîn tu çi dixwazî Darîn? Ez jî wek wê hejmar. Em destpêkê we bikin du grûp. Destpêkê Feraşîn û Evîn. Tamam? Em binerin ka kî ji beriya kê ê çi ke bi ser bikeve. Tamam? War. Niha ev hejmarin ta hejmara 23 bi me re ye. Tamam? Niha li vir ev em ev vale kir. Tamam? Li vir. Evîniya te jî wilo. Em ê binerin ka kî ji beriya kî wê hejmarê xwe deyne cihê wa bigiştî. Tamam? Ez bêjim sisê û hûn dest pê dikin. Tamam? Yek, du, sisê dest pê bikin. Gelo kê bi ser bikeve evîn yan feraşîn? Kê ji beriya kî çeke? Kê bi ser bikeve di pêşbirkê de em binerin kî jê hatiye, kî zîrek e? Dê Feraşîn, dê Evîn, Evînê xwe gelek çêkirin, Feraşîn jî gelek çêkirin. Kê bi ser bikeve? Hûn bawerin kê bi ser bikeve? Feraşîn. Feraşîn. Hevala me Zevîn dibêje Feraşînê bi ser bikeve. Darîn tu dibêjî kê bi ser bikeve? Evîn. Evîn. Hevalê me yek dibêje Feraşînê bi ser bikeve û yek jî dibêje de Evînê bi ser bikeve. Em birerin ka kê bi ser bikeve. Yê Evîn gelek neman û ê Feraşîn jî gelek neman. Em bihejmêrin ta dehê yek, di do, sisê, çar, pênc, gelek nema, gelek nema, şeş, heft, heşt, neh û deh. Li vir li vir Evîn bi ser ket. Evîn ji beriya Feraşîn bi ser ket. Ka çepkeke germ ji Evîn re? Her bijî Evîn. Feraşîn jî yê ji beriya wê bi ser biketa lê tu şaş bûyî ne? Belê her bijî destê we sax be. Çepikeke din ji Feraşîn û Evîn re bidin ji ber ku Feraşîn jî zîrek bû. Ne li vir me got kê bi ser ket? Evîn bi ser ket. Her bijî Evîn destê te sax bên. Niha li vir em dîsa wê lîstokê berdewam bikin yan em lîstokek din Zevîn û Darîn hûn çi dixwazin? Hûn çi dibêjin? Nizam bira em derê hat. Em dîsa ya hejmara em binêrin ka kî ji we zîrek e wê bi ser bikevin. Niha li vir Evîn bi ser ket. Tamam, baş. Hûn hazir in? Em dest pê bikin? Yek, di do, sisê. Dest pê bikin. Her bijî Darîn. Darîn hejmarek baş çêkir. Zevîn jî hejmarek baş çêkir. Hûn bawerin kê bi ser bikeve? Darîn. Darîn yan Zevîn? Darîn. Zevîn jî zîrek e. Em binerin, em binerin. Zevîn xwe zîrek bike, Zevîn hinekî bilez bike. Darîn ber bi dawîbûn dike. Em, em bihejmêrin ya dehê ka kê bi ser bikeve. Tamam? Em bi hev re bihejmêrin. Yek, Du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Hîna bi dawî nebûye, hîna hejmara şeş ne cihê xwe ye. Heft, heşt, neh, deh. Li vir darîn bi dawî kir. Kê bi ser ket? Darîn. Çepkeke germ ji darîn re bidin. Dest sax bin darîn. Darîn bi ser ket li vir. Li vir ê zevîn jî ev çi hejmar e? Hivde ye. Û ev jî 16 li gerek e û ev şeş. Çepikekî ji zevîn re jî bidin. Dest sax bên. Li vir me got kî bi ser ket? Darîn. Bi giştî kî bi ser ket? Darîn û Evîn. Gelekî baş e. Hûn jî zîrek bûn lê pêşbirk bû. Gerek e yek bi ser bikevê ne? Niha hûn ji min re bistirên. Hûn we stiran hewes kirine? Hûn li malê distirên? Feraşîn tê distirê li malê? Resim dixwaye yanî diresimînî stiran kêfa min gelekî jê. Diresim diresimînî gelekî baş e. Tu çi diresimînî? Xanîn, kevokên, Çi heywanat ez carê diresimînim. Erê. Zevîn tê çi stranê ji me re bêjî? Yeka wilo adî ne gelekî şewa ku ne gelekî hezîn. Nav ser tune ye. Tamam. Evîn tê çi stranê bêjî? Destê Evînê. Darîn tê? Naxwazî bistirê, li mal nastrê. Yek car. Tu çi dikî li mal? Ez ji xwe çîroka dinivîsim. Çîroka dinivîsînî nexwe tu dizanî çîroka bêjî helbet. Ez dinivîsînim bes yanî hîn ez her rojê ez tişkî ji mixê xwe derdixim yanî ez negişî bi dawî nakim. Erê te çend çîrok ta niha nivîsandine? Heya niha ez bêjim sê. Te sê çîrok te bi xwe ji ber xwe ve nivîsandine. Gelekî baş e. Ev jî tiştekî gelekî baş e nivîsandin û bi taybet di vê navbera dibistanê de te wek firset ki ji xwe re dîtiye ku tu binivîsînî bêhtir. Temam gelekî baş e ev jî. Navê çîrokê te çi ne Darîn? Min yek ser xwezayê danî bes min hewz nekirin bes ez roj min xwe dakim. Erê yek ser xwezayê û her tikê din? Û yek jî ser dayikê. Çîrok li ser dayikê ye. Û li ser xwezayê û ya dawî? Yan jî navê nayê bîra min le ino hîn ez datînim bi Hîn te bi dawî nekiriye. Belê her bijî destê te sax bin ev jî tiştekî gelekî baş e. Niha Evîn dest pê bike ji me re bistrê yan Zevîn? Evîn dest bike. Evîn bi dengê xwe hilde hinekî bi dengekî xwe ji me re bistrê. Destê evînê ket dilê min ji bozdanê kizmê micanê rastî dibêjim wek ez hiş te dikim ser dilê te nemaye wezê gêjna min dil da te wezê gêjna min dil da te pelê te wek perperîk û xalxalokin navdaran ez ê çi bikim wek ez hiş te dikim ser dilê te nemaye. Wey her bijî destê te saxbê deng dinê te gelekî xweş bû. Niha jî Zevîn. Ser zimanê Kurdî. Ser ziman her bijî gelekî baş e dest pê bike Zevîn. Dengekî bilind. Bi xeml û rewş e şêrîn û xweş e şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e latîf û naz e. Latîf û naz e zimanê kurdî. Beyta feqê ye kubra xanê ye kubra xanê ye zimanê kurdî. Bi xweş awaz e latîf û naz e latîf û naz e zimanê kurdî. Kewkeb çiya ye kubra teyran e. Kubra Teyran e zimanê kurdî. Xwe dest sax bê, deng dinê be. Dengê te jî gelekî xweş bû û strana te jî gelekî xweş bû. We giş ev stran dizanîbû? Strana zimanê kurdî jî bawer im hûn dibistanê jî dibêjin her tim ji mamosta re. Belê Fereşîn tu nastrê yek car ji mamosta re. Çima Fereşîn stran xweş in? Na kêfa min ji wan nayê. Kêfa min stran. Lê tu lê guhdar nakî li stran. Berê. Lê guhdar dikî bes naxwazî bibêjî. Belê ev stranê we jî gelekî xweş bû. Niha em lîstok nedin bi hev re bilîzin bolîng. Hûn dixwazin bolîng? Tamam. Em bolîng bilîzin. Em binêrin ka di bolîng de jî kî gelek hejmara bixîne erdê. Tamam. Niha ya hejmara de Evîn û Darîn bi ser ketin, zîrek bûn. Em binêrin bolîng de. Tamam. Kî dixwaze destpêkê were? Destpêkê Feraşîn û Zevîn. Tamam. Werin Feraşîn û Zevîn. Wayên din jî bînin, hejmarê din jî bînin. Em dest pê bikin. Hûn amade ne? Kî dixwaze dest pê ke? Feraşîn dest pê ke. Tamam Feraşîn. Li vir em bisekinin ka wa goga bîn. Ka wa goga bîn. Em deynin vir. Tamam. Ji bo ku em vê xetê derbas nekin. Tamam. Li vir baş e ne? Feraşîn rengê sor yan zer tu dixwazî? Sor. Ez bêjim sisê feraşîn tu dest pê dikî tamam? Yek, di do, sisê. Feraşîn çend hejmar xistin erdê? Yek. Em binerin kî cem me ma? Zevîn. Binerin zevînê çenda bixîne erdê. Zevîn tu jî sor yan zer dixwazî? Sor. Yek. Çend xistin erdê? Sisê. Her bijî zevîn li vir. Hejmara herî bêhtir kê xist erdê? Zevîn. Li vir bera darîn û evîn werin. Destpêkê evîn, evîn sor yan zer dixwaze. Ez bêjim sisê dest pê bike, tamam? Yek, di do, sisê. O her bijî evîn, evîn çend hejmar xistin erdê? Yek, du, sê, çar, pênc, yek tenê mal. Yan te yê giştî bixistan erdê tê bi ser biketa. Tamam, li vir ev jî hejmarek baş e, pênc xistin erdê. Kî cem me ma dawî ye? Darîn ma. Darîn tu jî sor yan zer dixwazî? Tu zer dixwazî. Ez bêjim sisê darîn tê dest pê bikî. Yek, di do, sisê. Li vir darîn jî çend xistin erdê? Yek xiste erdê. Li vir gelo kî hejmara herî zêde xist erdê? Evîn, Evîn çend xist erdê me got? Pênc xistin erdê kam bi hev re çepikeke germ ji Evîn re bidin. Tamam Evîn dest sax bên tu zîrekî him di hejmara de û him jî vê de tu bi ser ketî. Li vir lîstoka me yê bi dawî ma û em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Tamam. Ew jî ya Selê û Goga. Vê carê Feraşîn û Darîn werin. Em va vegerîn cî we. Li vir cem me gokê şîn û ê Pirteqalî hene. Em derin ka çend in, çendê şîn in? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Ev heft in. Yek ma. Yek, du, sê, çar, çar, pênc, şeş, heft û heşt wek hev in. Ev heşt in, ev jî li xwe bi heşt. Tamam? Hûn ê li vir ew jî dîsa wek pêşbirkê ye. Tamam? Em binerin kê gelek hejmara xîne ser lê de tamam. Va em rakin vir. Tamam. Li vir baş e. Her yek cihê xwe bigire. Yek cem şîn û yek cem pirteqalî rûnin cihê xwe bigirin goke xwe hazir kirin em dest pê bikin tamam. Ez bêjim sisê û va goka biavêjin ser lê de. Em binerin ka kê gelek hejmara. Ev heştin û ev jî heşt gokin. Tamam. Yek, di do, sisê. Dest pê bikin. Li vir darîn yek xistê, di ê darîn ê şînin. Darîn di do, her bijî darîn. Darîn sisê. Ê kî ge hejmara zêde bûn? Darîn. Her bijî darîn li vir bi ser ket. Li vir cem me kî man? Zevîn û Evîn. Zevîn û Evîn jî werin. Yek ji we hejmarê şîn bibe û yek ji we hejmarê porteqalî bibe. Tamam ê şîn kom bikin ciyê we. Em dest pê bikin, ciyê xwe bigirin ji bo em dest pê bikin. Yek a porteqalî maye vir wê jî bîne. Em binerin wek hev in ev ev sê şeş heft heşt. Ev jî sê şeş heft heşt. Heşt bi heştan e tamam. Em dest pê bikin. Yek, di do. Hûn amade ne? Sê dest pê bikin. Bijî zevîn, zevînek pirteqalê xist selê. Zevîn di do. Neman li vir kê bi ser ket li vir jî? Zevîn. Zevîn çend hejmarê xistin ser lê? Di do. Di do. Her bijî Zevîn em vegerin ciyê xwe. Êşîn jî kom bikin. Em wan jî ê xalî xwe vir de û êşîn jî ê vê ser. Ew ê virin. Tamam. Bi dawî bû. Vegerin ciyê xwe destê we sax be. Kî bi ser ket herdu lîstoka de? Darîn û Zevîn. Darîn û Zevîn destê we sax be. Tamam li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Hûn kêfxweş bûn? Ji beriya ku em bi dawî bikin min ji we re xelat jî aniye. Ev jî xelatên zarokên xweşikên. Ev a feraşîn e. Û ev jî ya Zevîn û ev jî ya Evîn û ev jî ya Darîn. Destê we sax be. Belê zarokên me xweşik û hêja li vir jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Kam silav ji zarokan re bidin? Bye.